Me bi çavên xwe bandoriya çekên kîmawî li ser canên sivîlên bêguneh li Xanşêxunê dîte. Komkujiya li wî bajarî Rûda, matmayî li ba civaka navnetewî peyda kere. Ji ber wê yekê Amerîka balafirxaneya El-Şeîrat li Sûriyê topbaran kir û ew topbaran bersivek li ser pêkanîna wê bobelatê bû. Ez dibînim pêşketinên dawî li wî welatî pêwîstiya wê bi vegera li pêvajoya siyasî heye. And negotiations among the Syrians.